Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Belê 21 heyva Ramazanê ji sala 1445 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got sih û yekê Adarê ji sala 2024 hilbijartina Sîstema layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ku 100 sala li Rojhilata Navîn tê çêkirin. Îro jî rojek ji wan roja bû. Ha niha îşev saet 9 dunya alem li ber televîzyonê xwe li encam û netîca vê seçimê vê hilbijartinê dibîne ka gelo kê qezenc kir. Li ber televîzyonan e. Ne hewce û mêzên ka kîjanê kê qezenc kiriye. Hemû partî A partî, B partî, C, D, E, F, G hemû partî yek in. Ev 100 sala partiyê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ê qanûnê beşerî ku heddê xwe derbas kirine qanûnê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin wa qezenc kiriye. Ha A partî be ya B partî be ferq çi ye? Hemû eynî ne. Dims pekmez ferq nake yani. Hêka rengê wê sor bê, şîn bê, kesk bê, sor bê, zer bê. Hêk hêka. Tu kîjan boyaxê de bikê hêk hêke yani. Ferqa wan jê çi ye? Ev 100 sala qanûnê beşerî hakimiyetê li ser serî însana dike. Qanûnê Allah Teala hatine lixwekirin, îlxakirin. Ev 100 sala bi milyona malayê di bin kontrola sîstemê de. Rojê pênc cara ku Allahu Ekber azana pîroz didin, Allahu Ekber, Allahu Ekber dibêjin, La ilahe illallah dibêjin. Bi milyona terîqet û mirîdê van cemaetê ku bi dewletê ve girêdayî ne. Ew jî milyon cara Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah dibêjin. Bi milyona talebê nûr, Risalê Nûr, cemaetê goye dibê em nûrcî ne. Avana Allahu Ekber dibêjin. Muezzin, waiz, muftî, êd îlahiyata da, êd îmam xetîba da û ji xeynî dî milletê li pey wan e. Ev 100 sala trilyon cara Allahu Ekber tê gotin, lê ev Allahu Ekbera wa yek Allahu Ekbera Bilalê Hebeş û Emmar û Yasir û Sümeyye nake. Bi Allahu Ekbera Bilalê Hebeş bi yek Allahu Ekbera wî, bi yek La ilahe illallaha wî û yê weke wî ya Emmar û Yasir İslam bû hakim lê ev 100 sala trilyon cara Allahu Ekberê van cemaetê û mala û alimê Bel'emî a ayetfiroş û ayetveşêr û van nûrciya goye dibê em nûrcî ne. Tiştek ji Qur'anê fêm nekirina golpey vê sîstema layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst in bi Allahu Ekbera wa İslam nebû hakim û bi Allahu Ekbera wa çerxa layîqliqê û demokrasiyê komünîzmî û sosyalîzmî xira nebûye. Milyon trilyon carî 000 di dest de ma sıfır. Nake yek Bilalê Hebeş, nake yek Allahu Ekbera Bilalê Hebeş. Çima? Allahu Ekbera ku Bilalê Hebeş digot di bin îşkenca tağûta da Ebu Cehil û Ebu Leheb û yê weke wî da di bin îşkenca wa de dihate kirin bi wê Allahu Ekberê İslam bû hakim. Lê bi van Allahu Ekberê van alimê ayet firoş û ayet veşêr û van terîqetê ku sîstema layîq ve girêdayîna û van nûrciyê ku sîstema layîq ve girêdayîna ew Allahu Ekberê wa di bin seha maaş û pere û menfîetê de ji bo ku tê kirin. Ya Bilalê Hebeş di bin îşkenceyê de bû, lillah ji bo Allah bû, İslam pê bû hakim, lê ya vana di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ya lomanê İslam pê nabê hakim. Ey van malayê layîqê demokrat. Ê partiyê siyasî ba. Hûn dibê em ê di bin kontrola wa de em ê ji Îslamê re xizmetê bikin. Ev sedsalê we ya bi waizê xwe ba, bi îmam xetîbiyê xwe ba, bi îlahiyatçiyê xwe ba, bi muezinê xwe ba, bi melayê xwe ba, bi muftiyê xwe ba, bi muderisê xwe ba, bi melayê xwe ba, bi medresê xwe ba, bi terîqetê xwe ba, bi şêxê xwe ba, bi mirîdê xwe ba, bi weqif û dernekê xwe ba, Îslam we nekiriye hakim we çerxa layiqliqê û demokrasiyê we gerand û hê sedsalî dî jî Gohalo bê eynî tas û eynî hemam a. Êdî vê ji xwe re zanibin. A A partî qezenç bike ha B partî qezenç bike. Ma hemû ne girêdayiyê bi sîstema layîq û demokrat bena. Êdî hişê xwe bidine serê xwe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam teklîfa serokatiyê jê re hat got were ya Muhammed bibe serokê me. Amê tekine serokê xwe qebûl nekir. Wî serokatiyê qebûl nekir. Di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de. Hûn dibê ka em ê bine miletvekîlîkek, belediye başkanîkek, nizam çi, nizam çi em ê ji Îslamê re xizmetê bikin. Ka xizmeta we? Avanê ku ayetê Allah Teala difiroşin û diveşêrin di bedêla pereyekî hindikê menfîeta dinyayê de. Ji wan re ezabekî bêşaye zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê û Allah Teala le'net li wan aniye. Ava ye. Hmm. Pîrozahiya zefera layîqliqê û demokrasiyê qutile me dikin. Ayşe û sedsalî dî jî got bi vî miqamî dewam bike wê halo bê. Ey alim nû dev ji va partiyê siyasî berdin A partî B partî. Hemû partiyê siyasî alim dora xwe civandin ev sedsala. Lewra zanîbûn ku ne bi van alimê weke sihîrbazê Firewn ku çilo ji Firewn re xizmetkarî kirin. Sîstema wî li piya hiştin. Avana jî ew li dane dora xwe. Lê belê ne weke sihîrbazê Firewn jî sihîrbazê Firewn heqîqet dîn dîtin îman anîn. Firewn got, Ez ê we daliqînim, ez ê dest û lingê we çeperast jê kim, qîma xwe pê anîn. Awan sihîrbazê got belê dawa ucretekî lê kiribûn û Firewn jî got belê ez ê we nêzîkî xwe bikim. Di gel vêya jî qîma xwe bi îşkenceyê anîn. Hûn weke wa jî nabin ey alimê ayetfiroş û ayetveşêr. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a hemd û pesn her cî Allahê Rabbê alemê ye.